Selam aleykum, şev baş. Guhdarvanên delal, temaşevanên qedirbilind, 78 îşev gotinê pêşiya me berhev kirine em ê ji hevalê hogirê xwe re bînin ziman û em ê bêjin Xweda heske em nemirin. Rê li diziyê dibe lê li ziman nabe. Ray li diziyê dibe lê li ziman nabe. Rê li her tiştî dibe lê li mirinê nabe. Ray li her tiştî dibe li mirinê nabe. Rahiştina kevirê mezin elametê nelêxistinê ye. Rahiştiye kevçî lê mala dawetê nizane. Rast bibêje û rast can bide. Rast dew birayê mast e. Rastê bi Xwedê re zewal nîne jê re. Rastî ji vireka, mal ji dizeka nayê pirsîn. Rast şûrê Xweda ye. Rastî tehl e, derew şîrîn e. Rastî li her derê nayê gotin. Rast û dirist û xwar û şikest û. Reng reng in lê sor bi nav û deng in. Reş e bi xwediyê xwe xweş e. Reş e mewija xweş e. Rewşa hirçê serî ye, rewşa jinê kofî ye. Rewşa kona çît û stûn in. Rewşa mala kevanîn in. Rewşa qîza bisk û kezîn in. Rewşa bûka şar û temezîn in. Rez berê ne tu rez bû zîpikê jî lê da. Rê bi çûyînê deyn bi dayînê diqede. Rêberê rêberî ji rêncberiyê çêtir e. Rêç rêça kerê cûn e, sûc sûcê bûka nûn e. Rêncberê xwe be ne axayê xelqê be. Reh dibe bost dijmin nabe dost. Rih dirêj e dil qirêj e. Rindê rindê geroka nava gundê. Riya dirêj bi gavê biçûk dest pê dike. Guhdarên delal îşev herfa rê ye loma min pêşî de ji we re seyîda negot lêbûrina xwe dixwazim. Herfa rê em dibêjin. Rêya malê malxwe dizane. Riya xwe diqusîne, dûv re eynê datîne. Rizq li Xwedê ye, ne li evda ye. Rizqê mêhvanan li Xwedê ye. Rîsê min zirav e, kîs û mîs li nav li nav e, bazara min ev gav e. Roj bi seradê nayê veşartin. Roj bê qeza û bela naçe. Roj li cihekî teng li min çû ava. Roja çû bi şûn da nayê. Roja aşê ji aşê re ye. Roj roj nan heye dew tune, roja dew heye nan tune. Roja reş ji sibehê de kifş e. Roja teng xwe bigîne mêrê çê yan çiyakî asê. Roja xweş sibê de xweş e. Şevê hespê nale, rojê nalenal e. Rojek gulê ye, yek şîlanê ye. Rojên bi jimar zû diqedin. Rojê payîzê heta nîvro sar e, ji wir şûn da êvar e. Rûvî gotiye Xuda mirov bistirîne ji roja bayê kur ku bê ewr e. Rûvî kirine şahê mirîşka gotiye kenê min tê aqilê min nagire. Rûvî nediçû qulê hijek bi qemça xwe ve danî. Rûvî ne ji tirsa fesad û gelaşa biya wê bihata sûkê. Rûvîkî geriyayî çêtir e ji şêrekî negeriyayî. Rûviyê fenek bi her du linga dikeve feqê. Rûviyê newalan bûn xweyê malan xwediyê malan. Rûvî devî wî negihatirî ku çiqa tirş e. Rûvîkî hişyar çêtir e ji heftê şêrê xewar. Rûmeta jinan kitan e. Rûnê li ser bext here ser text. Rûyê reş û spî ji hev kifşe dibe. Rûyê reş û spî ji hev kifşe dibin. Rûyê reş ne hewceyê teniyê ye. Belê. Belê. Tenûr bi tir û fisa germ nabe. Qereçî û mirîşk û mêş çiqa dibên kiş ewqa tê pêş. Çêleka zer ji mozê re ye. Golkê garanê divê em gan in, sakûlê van salan divên em axan in. Ava binê qûna cêr zuha nabe. Ga nan dide, cotarî pezinê xwe dide. Zane dawet e, nizane li mala kê ye. Jinê min te kir jin, tu radibî min. Bitrîtî ji gayê cot re namîne. Pir pizêk ne bihar e, dara xoxê ne tu dar e. Ro bi ro xwezî bi do, sal bi sal xwezî bi par. Rehmet li gora kefendiz be. Em ê wê hîkaya Rehmet li gora kefendiz be, em ê wê bi hîkaye bêjin Xuda hizket dûmayîkê. Rom bêbext e, bi xêra Kurda diçe ser texte. Dubare bêjim guhdar kin, Rom bêbext e, bi xêra Kurda diçin ser texte. Mezinbûna Tirkan bi xêra xayintiya Kurdan e. Mezinbûna Tirkan bi xêra xayintiya Kurda ye. Xwe nespêre Romê, Rom neyar e. Kurd o, merd o, mêvanperwer o, mêrxas o, bi xîret o, bi îman o û xayîn o. Ew jî pê ve ye heywax. Guhdarên delal rojekê kurek ji dayika xwe re dibê dayê her kes di gundiye de dibêje mala filankes, kurê filankes ya jinka filankes ya bavê filankes rehma Xwedê lê be û tu rojkê kesî hê negotiye rehma Xwedê li bavê te be gelo çima? Bavê min çi kiriye, bavê min çi bû çima kes rehmê li gora bavê min nayîne? Dayika wî got, Kurê min, mane bavê te şixulê xerab dikir. Got, Çi dikir? Got, Bavê te wexta mirî dimirin, diçû wan derdihanî, tazî dikir datanî kêleka qebrê, kefenê wan ji wan dikir û kefenê wan dibir difirot û perê wî dixwar. Loma xelk nabêje rehme li gora wî be, gora bavê te be. Kes rehmê li gora bavê te nayne. Got, Dayê ez qesem dikim bi Xwedê, ez ê şixulekî wisa bikim ku her kes bêje rehma Xwedê li gora kefendiz be. Ê got, Lawika tê çawa bikî? Got, Ez dizanim. Lawikê xwe da benda gundiya ka kîjan dimire, yek mir, Kurê çû ew şev. Êdî gundî her kes bi firêqet miriyê xwe dikine qebrê kes berê nobetê nagire çunkî dibêjin ê ku kefen didizî miriye. Kurê rabû mirî derxist kefenî wî jê kir darek di erdê de kuta û mirî bi qûnê li ser wî darî xist kefenê wî jî hanî. Carek du do sê mirî wisa çêbûn gundiya bi hev re got tê hew gor rehmet gora kefendiz be goya û qine wiya kefenê me dizî Miriyê me li qazoxa nedixist. Got ev ya hem kefen didize em nizan kî ye û hem miriyê me jî li qazox dixe. Vegerî hat ba dayê xwe got dayê tu nav mala de gundiya digerî kî çi dibêje? Got kurê min her kes rehmê li gora kefendiz dibarîne. Rehme li gora kefendiz be. Ev ya li ser gelek însanê ku bavê wan ti şixulê nepak kirine û ew ji wî radibe ji wî şixulî bêtir, ji wî pîstir, wî şixulekî daha ji wî pîstir dike, xelk dibêje rehma Xwedê li gora filan kes be, ne li avî be, ya jî rehma Xwedê li gora kefendiz be. Şev baş, bi xatirê we bimîn di xêr û xweşiyê de.